Dem baş bînerên dezgayê mîdyayê Badînan. Em li nivîsîngeha Sendîka Hunermendên Kurdistanê ne Tayê Zaxo ku di meha Remezanê de şevane bêjîn hunermend û hunerdostên vî bajarî qesta vê nivîsîngehê dikin û li yek du kom dibin. Me jî xwest ku em ji bernameyên şevên Remezanê di gel wan de beşdar bîn û bi gotina çendîn stranan û jenîna çendîn amîrên muzîkê Aya ev hunermend û hunerdoste şevanên xwe yên Remezanê bi çi awayî derbas dikin di gel me de bin. Carê destpêkê bêjin Remezana te pîroz bikin. Remezana we hemiya pîroz bit û hemî miletê Kurd û hemî bisermanan li hemî cîhanê. Bêjîn hûn hunermendên bajarê Zaxo şevanên xwe yên Remezanê bi çi awayî derbas dikin? Xwe dema piştî fitarê saet heft û nîvekî heştekê em tên sendîkê. Em hemî hunermend vêkî dikevîn wekî dibêjin lêk hom dibîn. Yek stranekê bêjit, yek provekê bikit, bi xwe sehbetê dikîn, em av. Carê rêniştinê bên hosa carê çend weş bijin ji cewê, karê, her dîsan ji rojiyê piçekê dîr dikin yan jî çend bite provek ji bo we hunermendan ku bo ahenga bo bo bijin strana bijin çend bo we harîkar e. Xwedê gelek rast e. Peyva hene ew ew bi Remezan Xwedê her şevê stran. Ev em got şevê stran heye telefona min gore vêre şeve. Yani pişt Remezanê ma car ma her şeve wekî heflen sehret xwasa min trêne xwarê caran pêk ve hindek hunermend. Şûlê min ew e yani. Carê Nizar Babê Herdemî li devera Badînan bi giştî bi stranên bijîn folklorê Zaxoyê kevin tête berniyasîn. Carê ev ev strane bijîn ev Erşîfe bo te ji çi vegeriyaye? Xwedî ji folklorê Zaxo ez dernakevim. Îhtiram bo hemî folklorê û hemî stranbêja û hemî hunera. Bes hema ez hez ji folklorê Zaxo dikim gel ez pê ve girêdayî me. Taybet yanî stran me dikevin gelek hinda bibîn berî sed du sed sala hat bîn gotinê hinda bibîn min înan derê gelek stran şana. Carê piştî Remezanê bijîn babê herdemî çi li ber e, çi berhemek, çi stranek? Xwedî stranek min li ber e rastî gelek xweş e. Ev neşim navî bêjim camêrekê dayê min ew jî huner hunerdost e wekî dibêjin. Stranek gelek xweş e rastî. Sebra min nayêt tu wî sebra min, sebra min nayêt tu wî hedara min. Ev gelek xweş e rastî ez îşla li ber e van roja tik Mihemedî çêkim. Min bey sê çar roja jî nîşa Mihemedî kir şeir gote min taze xweş e gelek. Mica jî diviya tiştekî me çêkim. Hewar Mikaîlî û Mihemedî jî berî bernameyê ji dest pê kir gotî em em ji studyoyê tên. Yanî hîn hunermendê Zaxo di Remezanê jî de bela xwe studyo strana bena. Ev ew ebedî stranekê me çêdikîn ya hunermendê mezin Bişar Zaxoyî em ê nîjen dikîn yanî çi xweş dikîn. Bavê herdemê carê berî biçim Abdullahî carê ev gencên nî wekî Abdullahî dengê dixwan xweş çend bo we bijîn ev hunermendên kevn ên Zaxo bo we bijîn cihê rêzê ne ku gencên wisa dengxweş bêne meydana hunerî. Xwedem hez kîm besê dengê xweş bit bê neşoz bit bê wekî dibêjin wekî dengê sexte bin nexweş bin nexweş e rast. Xwe yek ji wan im ez gele horîkarê Ebidî me gele hunermendê dî biçîk rabîn em gele horîkarê ez im Seyda Semîr e Qehar e Mihemed e Hewar e em gele horîkarîn. Yanî heş me ji alê xwe ve horîkarê dikit. Ji ber vê. Lê gul şîlanê bilbilo her digêjî. Ay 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 ax ay ay ax ay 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 ax. Ê hay ay ay ax felekê birînê dilê min sax bîn te kul kirin loyê. Carek min gotî te xwe here li eywanê Sê car ji te re bêjim tu xwe here li eywanê Şimdikî bê xew gêrê te û fîstanê Mehbûba te me Xuda nakesire wanê. Ez yarê te me Xuda nakesire wanê. Carek min gotî te wehere li Uliyê. Sê taş derbêjim tu were li Uliyê. Şimdikê bê xew gîrê te pûşiyê. Mehbûba te me sê pisikê çilke ziyê û ez yarê. Mihemedê Delal, carê dembaş û meha Remezanê li te pîroz be. Dembaş, her sax bin, meha Remezanê li hemî miletê Kurd pîroz bitin û ser çavê me hatî. Her sax. Mihemed me xeybetadekî li wê re hejî yanî şevê Remezanê jî bela xwe ji strana stûdyoya venakin. Carê hûn meha Remezanê de şevên xwe çawa derbas dikin? Xwedê ev erk e ser milê me yanî hunermend nabit bi seknetin meha Remezanê bit wekî dî bit lazim e şûlê xwe berdewam bitin û em jî wekû stûdyo em harîkar in gel wana. Nûke jî di vê meha Remezanê de teqrîben sê çar stranê tên ez ê ser şûr dikim. Ez û kak Hawar Mîkaîl. Carê behra petirê jî wextê hûn karek nav muzîk wekû jin tomar kirin hûn hûn meha Remezanê de bi rojê kar dikin yan jî bi şevê? Xwedê cana bi rojê jî kar dikin cana bi şev jî bes exlebe bi şev piştî fitarê em kar dikîn. Bo exlebe jî de tescîla dengî bi şev e? Divê di şev bitin. Bi rojî neşêtin stranê bêjit. Lazim e şev bitin. Mihemed carê ev cihê em lê bîye bijîn mala we hûn her şev berdewam lê kom bibin. Xwedê rast e bîye mala me. Nuke weko ez ez zî bi zî nagehim bê me vêrê. Ez bi studyoyê vemijîlim wekî di çalakiyê xwe vemijîlim. Erê bi Xwedê. Hêviya serkeftinê. Memnûn her sax bî gelek xêr hatin ser serê min. Ay delayl, ay delal, ay delal, ay delal, ay ay delal. Ezîl qam û qelafetê dinirime û çend şêrîn e way. Çavê te reşîn ay delayîl ay delal ay delal ay delal xumalîn e way. Çavê te reşîn ay delal ay delal ay delal xumalî ne Qirika vê qîzikê ay delal temam sêrên Mehmûdî ne Tê dora me û nîva şevê şîşa dilê min eşkîne. Ay delal ay delal şîrîna delal Ay delal oy ay li min ax emrê min oy Kev û kal serê dara Ketiye destê û neyara Kev û kal serê dara Ketiye destê. Hunermend Siyabend Zaxoyî, dem baş û meha Remezanê te pîroz bike. Dem baş û li te û hemî bisilmanê cîhanê û yê Kurdistanê pîroz dikim gelek spas. Siyabend carê demeke tu berze yî. Ev şeve me tu li vêrê girtî, carê bo me behs bike şevanên te yên Remezanê çawa derbas dibin. Xwedî kok Zîrevan jiyanê we li hatî herekî bi şûlê xwe ve mijîle û karê xwe ve mijîle. Şevana di Remezanê em jî tên cara sendîkaya me ku mala xwe dizanîn û şeviya jî ez mijîlê du strana me stûdyoya Kaniya Hunerî li def birayê min Mihemed Zaxoyî Mihemed Îbrahîmî parîkariya birayê min Hewarî û Xêvanî û Kemalî du stranê din em ê çêdikin. Stranê ji têstê derketîne min û kel şûlî ser dikin ku em kilî bikin. Siyavan carê behs bikin hûn şevê de tomar dikin yan rojê de meha Remezanê de? Bo bira me bi rojî ne bi xwe rojê tonê mirovî ne dirist e. Şevê bi xwe çêdikin xweştir e, mirov mirtahtir e. Carê şevanên we evên hûn vêre nabîne bi te pirovek ji bo we bo tomarkirin? Gelek baş e bo me pirove, mirov xwe pirova dike deng vedibitin. Rojî jî herekî wekî min gotî bi karê xwe ve mijîle. Şeviya kes nîne meselen karî bikin. Em hemî betal in. Em cara têne vêrê. Sendîka jî em wekî mala xwe dizanin yanî mala hunermendan e hemî li vêrê kom dibin û car cara jî mirov hunermend gelekî du nabînin li vêrê hemî kom vedibin em yek du dibînin. Dengên ciyawaz bijîn hunermendê temen ciyawaz staylên ciyawaz vêrê kom dibin carê ev e dibite yek bijîn palderek ji bo yekê ku meselen hunermendekê genc stranekê ji hunermendekê bijîn bi xwedan serbor wergirtin. Belê ekîd wisa ne. Ger xwe çi jê newergirê jî meselen mîna gelek hunermend me mamostayê tayîn têne vêrê. Wextê em guhdariya dengî wan dikin em her çawa bit em edayekî tiştekî bi xwe ji wan wergirin tiştê di baş in yanî ma ma mamostayê tayîn li vêrê me hunermendê di başê tayîn li Zaxo em gelek tiştê di baş ji wan wergirin. Bîneran di şevên Remezanê de li Sendîka Hunermendên Kurdistanê Taye Zaxo yek ji hunermendên genc ku em şên bêjîn ta radeyekî cihgirê dengê hunermendê xwedê jê razî Erdewan Zaxoyî Ebdullah Zaxoyî li gel min de. Kak Ebdullah bêjîn meha Remezanê li te pîroz bidin. Te û hemî bi semana pîroz bi pişekiyê ez xêr hatina kanalê Bedîna dikim bo hatina sendîka me Zaxo gelek bi xêr hatin. Kak Ebdullah hûn şevanên xwe yên Remezanê bi çi awayî derbas dikin? Şevên meha Remezanê axleb ên hema min li vê sendîkayê kom dibin dost û heval û hunermend. Hema min li vêrê nav sihbetê û şev bîrî xwe li vêrê diborînin. Carê hûn hunermend, hunerdostên Zaxo hûn meha Remezanê ji de bela xwe stran gotinê venakin. Carê meha Remezanê dibite palderê ji bo we wekû pirovek yan jî dirustkirina berheman. Ku dengê we lawazî nekevitê. Ekîd pa mamostat ên vêrê û behsê hunerî dikin û filikloriyê û filan. Behsê gelek tiştan dikin hewte dîtî me got mamosta filikloriya çawan e kica çawan e tey em çin tomar kin bo xwe studiyakê filanekê bêvanekê gelek bi par der bûm ev meha remezanê ev şevbîriyê sendîkayê min diborînin. Kak Abdullah Zaxoyî çi ve mijîl e? Ez bi karekî ve mijî lê halê hazir ez ê strana kim û Mustafa Bişar Zaxoyî ve me. Ana ya Xwedê dê klîp kim bo cejna Remezanê bêt xwarê wek dî ji ez mijîlî karekê berhemekê kamil im. Nêzîk. Carê ew berhemê te behs kirî stranên Erdogan Zaxoyî Eyazî yan jî floklorî tê de hene ya xwe ne? Na walla yê te stran Yê mamosta Ebdulezîz Silêmanî ne û mamosta Yusuf Remezanî ne û mamosta Ehmed Îsa Fetahî ne û û gelekî dî jî mamostayê di bo min hazir kirîn. Teqrîben deh 11 stra stranek in û kî dî gelek mamostayê dayîn min. Semîr Zaxoyî ye û Yusuf Remezan e û Ebdulezîz Silêman e û Ehmed Îsa Fetah. Bi hêviya serkeftinê. Her sax û selamet bin. Destxweşiyê li we û karê we dikim. Gelek bi xêr hat ser çav. Wala wezê ji me bêja bîra bavê dexlê di ber wavê dayê me. Were lawê xwedê min got ser ve dorê şerabiyan e li bin da mîran dî kemer bê te. Dê tu re bela û got vê vorê çengirê bigire û birevîne me. De xwedê vê vorê min got malê me ne ti mal e, reşxûnê me ne mal e. Hêşiya kwînên me bixuyane lawêk lawêk ê lawêk ê lawêk ay de bajo lawiko bajo ê de bajo lawiko ê vore re xwedê hewarê ka me dîne ey. Erê lawê Xwedê berî sê car be me berî me Werê lawêk berî sê car be me berî De tavikekî baranê wê barî Lê dabî ribêla jêrî Li Hemed Axakê Ewilî Li Têrka Elîkê Mihemedê Elê Elî Hemû. Erê lawek vê êvarê de çewat min û cemaetê hemiya girê teqno zêrav û herî lawêk lawêk hey lawêk ay de bajo lawika bajoyê de bajo lawika ebda vê êvarê rêka Medîne ey erê. Lo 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 lawêk. Lawêk hey lawêk lawêk hey lawêk. Bêje law ku par wextî û evî mecalî Law ku par wextî û evî mecalî Wextê te dexiltirî min re bina Xwedê milo kêşayî Ez ê ketime ser bextê te Xwedê de law ku Tu ê destê xwe cotê min bikim re bina Xwedê nedem Hatim zanê law ku Par wextî were sêmbêleka gelimî ketî navbeyna cotê memkê û min re benê. Ma tu nizanê law ku bi êvarê min çend êş û min çend jan e lawek lawek hey lawê Ax de bajo law ku de bajo de bajo êvare riya. Dilêr Kamîran cuda ji bijîn berpirsê nivîsîngeha Sindîka Hunermendên Kurdistanê Taye Zaxo Yek ji şêwekarên Berniyas û bijîn peykersazê Berniyasê devera Badînan e. Carê ciyawas ji karê peykersazî û şêwekariyê bijîn şevanên xwe yên Remezanê yên hunerî digel hunermendê Zaxoyê çi awayî derbas dikin. Belê spas bo we. Wextê dibite Remezan, meha Remezana pîroz em bi roj navekîn dergehê sendîkayê bi şev vekiriye. Çiku sendîka mala hemî hunermenda ye. Ji ber hindê em hez dikin dergehê şev vekirî bit. Ji hunermenda, ji hunerdosta û ji hevala, ji biradera şev li me kom dibin em pêk vetirîne xwarê. Carê ew çi sirriyatî ye bijîn hunermendên Zaxo li Dilêrî kom dibin yan jî bijîn nivîsîngeha Sendîka Hunermendên Kurdistanê kom dibin wekû ev şeve me dîtî. Çiku sendîka mala hemî hunermenda ye. Me hemî hewldan dayene ku em vî cihî wisa çêkin ku wekî kafyeka hunermenda lê bêt, wekû klapeka hunermenda lê bêt. Ew kesê bête vêrê bi azadane birînte xwarê û sehbeta bikit û baxivit û Baştir e şîna çûn cihekê dî bila li vêrê kom bin, her wisa sehbet têne kirinê, tebadil efkar têne kirinê, stran têne gotinê şev. Gelek hizir û bîr bo me şevan di van şêwa de bo me tişt çêdibin, hizir çêdibin. Hemî sebeb e ku pêkve em kom dibin û şûlê me şûlekê cemaî ye çunku sendîka ya hemî kesî ye. Carê hêviya we çi ye wekû hunermendên Zaxo ji bo vê sendîkayê? Hêviya me ew e em bişên pitir xizmeta hunermendê xwe bikîn, bajêrê xwe bikîn. Em bibîne xwedan bo hemî hizir û bîra. Taybet hunermendê cihêl em dergehî bo vekîn çunku em hemî mihtacê wan kesan e ev taqat nî yê şebab yê cihêl bên belkî ew jî meselen guherînekê bikin, belkî staylekê nî bin ji hemî bara de û hemî navenda de. Dilêr Kamîranê li vê dawiyê bijîn êk ji karekî kir ku Zaxo hemî şanaziyê pê dibin. Bijîn oda Sabah Zaxoyî. Carê ji bilî vê odê çi tiştekê nî li ber destê Dilêr Kamîranî ye? Weko hizrûbîr çi ca hunermend nara ostê dimî te wêrê mesela demê û razemendiya û muwafeqata em hez kîn ku em bişîn bi rêka sendîka bi rêka hunerî xizmeta hemî kesa bikîn hemî hunermendê tebet. Mayîn sax û yê mirî jî berî ka di bajêrê de şûl kirîn ku xelkek wan ji bîr neket, zehmet wan pêş çav bit, navê wan mînin sax. Em wê mihakên ku em wî keltûrê jî bişkînîn bes bo yê mirî yê sax jî ev xizmet kirîn ê di hemî bara de wekû hunermend em bişin pitir xizmeta wan bikîn. Çavê reş xew venebî hawir lê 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 Çavê reş xew venebî bimirim loy loy. Li Nivîsîngeha Sendîka Hunermendên Kurdistanê bernameyê Şevên Remezanê li bajêrê Zaxo bi dawî hat. Bi gotina çendîn stranên resenên vî bajêrî û bi amadebûna çendîn hunermendên dengxweş û berniyas yên vî bajêrî. Heta hemû hîn û xelekeka dî bigihîne êk, bimînin li jêr çavdêriya Xwedayê mezin. Hewdî ka me bi rîhane.